Nahya Sinûnê li rêkeftî 19 î meha 12 ya par sal hatibû rizgarkirin û nûke çi metirsî li ser nîne, ji ber ku çekdarên DAIŞ gelek jê dîr in û belê ta nûke piraniya xelkê deverdariya Sinûnê nevegeriyayne malên xwe. Hawlatî vedigerîne bo çend sedemên cuda cuda. Xwedê xelk bi nisba vê gavê yek venagerayne kêm in. Ne kehreb nîne, av nîne, alîkarî neyê kirin, alim venagerî. Ne ava kehreb nîne û şûla dikanim, şûlê me dikanî bi nisba me ser pêşmerge ye, ser mesela ne ser male ye. Alim venegere bi nisba me ser eskeriyê şûlê me. Yanî baş e, ne gele baş e. Roj bo roj ye. Xwe ji ber çi? Yanî ji ber aminî nîne niha. Yanî DAIŞ'ê tu jî zanî yanî gundê me de hîmayî ne yanî niha bên ciyê wan jî li van dere de nîne. Yek harîkariyê jê re bike nîne. Yanî bên ji bê erzaqî ji bê xwarinî yanî av jî nîne. Yanî bêne vê dirê jî avayne niha ne hatîne gundê me wê alî ê borkû wan. Yanî yek tiştekî jê re nabe harîkarî nîne. Yanî ji ber vê yekê ev tişt yanî gerek bê çareserkirin. Heke ava çareserkirin yanî miletê Êzdiyê vegerî ava ciyê xwe. Se'd û Îsmaîl li kempa Çemişko bûye û belê bo mawê sê rojan vegeriyaye Sinûnê, lê neçar bûye careka dî bivegerîte kempa Çemişko li bajarê Zaxo, ji ber ku nikariye nanê rojaneyê zaroyên xwe bi dest xwe bînîtin. Zarok ma ne vir, ne ava, ne kehreba, tiştek nîne, ne mewadek heye. Em mecbûr in dîsa em bizêvirin çina minteqa Kurdistan. Em bi gina avê, em bi gina kehrebê. Heke ava me hatba û kehreb hatba û mewadê me hatba û eman heye elhemdullah. Bi sayeta Xwedê û hikûmeta Kurdistan û PKK û û şervanê di Êzidiya û yanî emana me heye em nabêjin emanî ne bes tiştek nîne meîşet nabe. Em arsê di avê diçin ji dera em li destê xwe dikin em tînin bi arsê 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 avê naqedihêm naeyîşin pê. Ne av û ne kehreba û tiştek nîne. Nahya Sinûnê ser bi qeza Şengale dikevîte aliyê bakur bi dîratiya 40 kîlometran û 600 xêzanan bi xwe vedigirîtin û ku piraniya wan Kurdên Êzdî ne. Li rêkeftî sêyî meha heşta par sal hatibû dagîrkirin ji balçekdarên DAIŞ ve tinê bo mawê sê mehan. Carek din hêzên pêşmergeyî kontrola evê deverê kiriye, belê tanoke piraniya xelkê deverdariya Sinûnê nevegeriyayne malên xwe. Kawe Omer Dengê Emrîka, Nahya Sinûnê qeza Şengal.